Ax birazî! Kamran Simo Hedilî. Roja ez bûyîm bavê min Fermanê Egîd û dayika min Gelsûma Silêman xwestin navê Seyîd Riza li min bikin. Lê kesî ew nav weke li min hatî kirin bi lêv nedikir. Her kesî ji min re digot Rizo. Hin caran dayika min jî digot Rizokê min. Bi kurtî ez bi navê Rizo dihatim nasîn. Ez ê çîroka kurdan ya li ser afirandina zindiyan ya min ji Mela Evdoyê Çiyayî bihîstiye ji we re bêjim. Hevalên partiyê berî rojekê belavokên divê li nav bajêr werin belavkirin dabûn min. Belavokên min ên bi hevalên xwe yên bajêr re belav bikirana ji gel dixwest li dijî dagirkeran rabin serhildanê. Ez sibehê zû rabûm ser xwe, min li ser piyan xwarina xwe xwar, piştre çûm tûrê beravokan yê berî rojekê min veşartî ji cihê wî derxist. Min tûr da milê xwe, bi gavên bilez bi rê ketim. Rêya min di ber çemê mezin re derbas dibû. Ez bi wê lezê gihiştim newala çem tê re diherikî. Li qeraxê çem Pîremîrekî li nav nefelê paldayî ber çavên min ket. Li derdorên çem darên gûzan yên çinaran yên biyan hebûn. Ava çem mîna marekî hêdî hêdî bêdeng diherikî. Bêhna bilbêzik, sosin, nêrgiz, binefşan pozê mirov miz didan. Li ser darên derdoran, li ser zinaran dengê şalûlan, dengê bilbilan bilind dibûn. Çîkçîka çûkan ji hemû geliyên derdorên çem bi dengê qebqeba kewan re belav dibû. Pîremêr li nava wê rewşê vehesiyabû. Li nav ramanên xwe mest bibû. Haya wî ji tiştekê nebû. Ji nişka ve min silav lê kir. Roja te xweş be mamo. Ax, ax birazî, roja te jî xweş be. Xêr e mamo, çi qewimiye? Ma dê çi din biqewime birazî? Te xeyalên min ji bedewiya vê newalê revandin. Te dengê awazan ji guhên min firandin, tu bi ku ve diçî wisa dilezînî? Ez ê biçime bajêr mamo. Ez jî diçim bajêr, em bi hev re herin. Em rêya xwe kin bikin. An tu naxwazî em bi hev re herin? Ma çima min navê mamo? Tu bi lingên min nayî, ez jî hevalekî mîna te dixwazim. Baş e. Xwe hinekî rabigire heta ez rabim. Pîremêr rabû ser piyên xwe, li derdorên cihê lê rûniştibû nêrî. Ji bûna tiştekî xwe li cih nehêle, pêşî çavên xwe li cihê lê rûniştibû baş gerandin. Piştî tiştek nedî, em bi hev re ketin rê. Heya demeke dirêj kes ji me nepeyivî. Piştre min jê re got. Mamo, hin tiştan ji me re bêje, dariya me kin bibe. Axaftinên mirovê di temenê te de gelek buha ne. Gelek serpêhatiyên we hene. Ez nizanim çawa dest pê bikim, kîjan çîrokê ji te re bêjim. Tu kîjanî bibêjî, bêje, tu serbest î mamo. Baş e. Lê pêşî em hev nas bikin. Min zû xwe pê da naskirin. Navê min Rizo ye. Ez ji Zûrava me. Navê bavê min Ferman e. Fermanê Egîd? Belê mamo. Ez bavê te baş nas dikim. Ji min re jî Melayê Şair dibêjin. Hin kes jî Melayê ji dînderketî dibêjin. Yên din jî dibêjin Mela Ebdoyê Çiyayî. Ez ji Xendokê me. Piştî vê hevnaskirinê ez ê ji te re serpêhatiyeke kevn a kurdan bêjim. Lê divê tu baş guhdar bikî. Ji serpêhatiya ez ê bêjim li ser zanîna nirxê jiyana mirov e. Dibêjin dema Xweda dinya ava kir bi mirovan re gazî çend ajelan jî kir. Ji wan re temen, kar, erkê wan got. Ji bona hemû weke Xweda gotî Temenê xwe bi wateya wî bijîn. Pêşî gazî mirov dike jê re dibêje, Mirov, min dinya ji bûna xatirê we ava kiriye. Kêfxweşî, bextewarî, serkeftin, rêzdarî, jan, êş, xemgînî, windakirin, kul, keder tev ji bûna we ne. Ajel, zindiyên deryayê, firinde giş dê li bin fermana we bin. Hûn ê goştê wan bixwin, li wan siwar bibin, çermê wan li xwe kin, karê xwe bi wan bidin kirin û yanî hemû kêmasiyên xwe bi wan bi cih bînin. Jiyana we mirovan dê 30 sal bin. Mirov gelekî li ber xwe da digere. Tika jê dike ji bona temenê mirovan hinekî din dirêj bike. Xwedayê min ê mezin, li hemberê ewqas xweşiyên jiyanê temenê me pir reng dike. Ez rica ji cenabê te dikim tu temenê me hinekî din dirêj bikî. Xweda dibêje baş e, li vê derê raweste. Ez ê gazî ajalan bikim, piştre heke tu bixwazî temenê we dirêjtir dibe. Xweda piştî bi mirov re dipeyive gazî ker dike. Ker tê li pêşberî Xweda radiweste. Bi çavên xwe yên mezlûm her du guhên xwe bi jêr ve xwar dike li benda dilovaniya Xweda dimîne. Xweda dibêje, Ker! Min hûn anîne dinyayê ji bona hûn xizmeta mirovan bikin. Jiyana we dê li bin fermana mirovan be. Ew dê li we siwar bibin, baran li we bikin, dê we bibine karwana. Bi kurtî hemû karên bixwazin dê bi we bikin. Heke ji bîr nekin dê kaya we di wextê we de bidin we. Pêwîst e hûn ji fermana wan dernekevin. Hûn ê li jiyanê 30 salî bijîn. Bi bihîstina 30 salî re dibe zirezira kerê, rondik ji çavan têne xwarê. Serê xwe rast çep dihejîne. Xweda jê dipirse, Tu çima digirî? Ker bi axînkişandinê re dibêje, Jiyana min pir dirêj e Xwedayê min ê mezin. Ez ê çawa karibim ewqas karan bikim? Li bin ewqas baran 30 sal dê çawa derbas bibin? Min hêviya dilovaniyê ji te dikir. Te ez kirime bin barê mirovan. Ew ê çawa dilovaniyê li min bikin? Ez tika ji cenabê te dikim tu vê rica min li ber çavan bigirî. Xweda dibêje, Baş e. Bila jiyana we 15 sal bin. Heke mirov bixwaze bila 15 salên din ji mirovan re bin. Mirov bi dilxweşî 15 salên ker ji xwe re dixwaze. Ker bi kêm temeniya xwe şad dibe, mirov jî bi dirêjbûna temenê xwe bextewar dibe. Piştre Xweda gazî sê dike. Seg tê li ber lingên Xweda her du lepên xwe dirêj dike. Serê xwe datîne ser lepên xwe. Bi awirên melûl li Xweda dinêre. Li hêviya fermana xêrê radiweste. Xweda jê re dibêje, Seg, min hûn anîne dinyayê, ji bûna hûn zêrevaniyê li mirovan bikin. Hûn ê nehêlin diz, gur werin malên wan bibin. Hûn ê wan ji xetereyan biparêzin. Hûn ê li ber deriyên wan rawestin. Divê hûn nebêjin sar e an ditirsim. Birçî me, îro xwarin nedan min, ez ê herime cihekî din. Mirov demê bixwazin dê xwarina we bide we. Pêwîst e hûn ji wan re sadiq bin. Ji fermana wan dernekevin, temenê we jî 30 sal in. Av ji çavên satê xwar, dibe zûrezûr, ewteewta wî. Xweda jê dipirse. Tu çima digirî? Heke ez negirîm kî dê bigirî? Tu jiyana min dikî bin fermana mirovan. Te ez afirandim lê tu dilovaniyê nîşanî min nadî. Mirov çima dilovaniyê nîşanî min bidin? Jiyaneke her bi tirsa diz guran be dê çawa derbas be? Bi ser de jî gelek caran zikê min ê birçî be. Temenê min pir e. Jiyana min gelekî dirêj e. Ez ji cenabê te dika dikim tu temenê min hinekî kêm bikî, jiyana min kêm bikî. Xweda jê re dibêje, Baş e, bila temenê we 15 sal bin. Mirov bi lez dibêje, Xwedayê dilovanê mezin, wan 15 salan bide min. Xweda 15 salên seg jî dide mirov. Seg bêdil dûvê xwe dihejîne bi dilekî nîvşad 15 salên temenê xwe erê dike. Mirov jî ji şadiya dirêjbûna temenê xwe weke seg bi zimanê xwe dûra lêvên xwe dialîse. Sipasî seg dike ji bûna temenê xwe pir dibîne. Li dawiyê Xweda gazî meymûn dike. Meymûn bi qîjeqîj, bi leyîstûkan, bi xwerandina serê xwe tê li ber Xweda disekine. Meymûn laqirdiyên dizane hemûyan nîşanî Xweda dike. Dixwaze dilê wî xweş bike, wî bikenîne, da jiyaneke bextewar bide nijada meymûnan. Xweda li meymûn dinêre û piştre dibêje. Meymûn, Min hûn anîn dinyayê. Ji bûna mirov bi we dilxweş bibin. Henekên xwe bi we bikin û bi we bikenin. Li meydanan we bileyzînin. Tiştên nîşanî we didin pêwîst e hûn bikin. Heke hûn nekin. Dikarin li we bidin, we bifiroşin kesên din, heta dikarin we bikujin. Xweda hinekî disekine, piştre dibêje, Bira jiyana we 30 sal be. Meymûn digirî bi neynûkên xwe serê xwe dixwerîne. Li ber piyên Xweda bi kazekaz daxwaza temenekî kurt ji Xweda dike. Xweda, ez rica ji cenabê te yî mezin dikim. Ez bi vî serê keçel, bi van diranên zîl, bi vî çermê qermiçî, bi vê lewazeya hêzê, bi van çavên şil, ez ê çawa 30 salî bijîm? Bi ser de jî ez ê li bin fermana mirovan bim. Bêhntengiya min ji min re pir tê. Mirov jî dê tinazên xwe bi min bikin. Nebûn ji bûyîneke wisa çêtir e. Xwedayê min, li min werne rehmê, dilovaniyê nîşanî min bide. Xweda dibêje, Baş e. Baş e zêde negirî. Bila temenê we 15 sal bin. Mirov bi kelecan 15 salên meymûn ji xwe re dixwaze. Xweda wan 15 salan jî dide mirov. Meymûn 15 salan jî pir dibîne lê nikare tiştekî bike. Meymûn 15 salan jî pir dibîne lê nikare tiştekî bike. Bêyî dilê xwe bi serxwarkirinê qebûl dike. Mirov ji şadiya temendirêjiyê bi destên xwe paş serê xwe, binçengên xwe, zikê xwe, her derên xwe dixwarîne. Li dora xwe de li ser lingekî dizîvire. Ew qasî dilxweş dibe çi henekên dizane nîşanî Xweda dide. Bi bextewarî spasî Xweda dike ji bona temenê dirêj da wî. Ker, seg, meymûn, dilşikestî rondik ji çavên wan têne xwar. Bi fermana Xweda her yek diçe ser jiyana xwe. Mela Ebdoyê Çiyayî hinekî sekinî li min nihêrî, bi dengekî ji xwe bawer û bi rûkenî got, Birazî, mirov heya 30 salî temenê xwe yê mirovî dijî. Weke mirov dihizirin, karên qenc dikin, dixwazin ji derdorên xwe re bibin alîkar. Ew karakterê Xweda dabûn mirovan e. Ji bona wê li wî temenî dixwazin bi qencî bi dilovan weke mirovan bijîn. Ji 30 heya 45an karakterê keran digirin. Li wî temenî weke keran her dixebitin. Gelek caran di rûyê karkirinê de ji bîr dikin xwarinê bixwin. Hemû daxwaza wan ew bêhtir kar bikin, mal komî ser hev bikin. Ji 45an heya 60 meyla karakterê sayîtiyê derdikevin pêş. Li wî temenî weke seyan nobedariya li malê berhevkirinê dikin. Bi şev xew li wan diherime. Ji tirsa windakirina malê xwe nikarin razên. Ji bona zarokên wan weke wan li malê xwe xwedî dernakevin, ji sibehan heta êvaran bi ser zarokên xwe de dikine ewte ewt. Temenê sayîtiyê ew qasî wan çikuz dike gelek caran birçî dimînin. Ji ber xesîsiya xwe dil nadin ji malê xwe têr bixwin. Ji şêstî û pê ve êdî dibin meymûn. Weke meymûnan bîhteng dibin. Çermê wan diqermiçe, diranên wan dibin zil, hêza wan lewaz dibe. Mirov henekê xwe bi wan dikin. Mîna meymûnên di qefesan de ew jî li nav xaniyên xwe bi tenê dimînin. Bi çîroka Mela Ebdoyê Çiyayî em gihiştin bajêr. Me xatir ji hev xwest, her yek ji me bi rêya xwe de çû. Wê şevê me hê belavokên di destên xwe de hemû belav nekiribûn, polîsan gule li me reşandin. Ji hevalan guleyên polîsan ez girtim. Bi wan guleyan ez bûm mêvanê civata we hêjayan.